Guhdarên delal û hêja silav û rêz ji we re. Em ê dest bi tofa duyemîn me dest pê kiriye. Em ê bên ser dema wê bê ya deman bê. Hin dibêjin dema wê bê, hin dibêjin dema go bê, hin dibêjin dema bê û Reşîdê Kurd gotî dema mandî û em karin bêjin dema yandî. Yanî ev dem dem hîn nehatî. Ev dem di pêşerojê me de em ê bibînin. Di rojên me yî pêşiya me de em ê bibînin. Ev dem nîşan dike ku bûyînek yan kirinek heye û hê nebûye. Ev kirin hîn nebûye, hîn bi kar nehatiye. Lê di rojên pêşiya me de yanî piştî xulekekê, piştî katijimêrekê, ev roj e, sibe ye, du sibe ye, heftiyekê, mehekê, salekê û her wiha heta bi dawî wê bibe, ev kar wê bibe. Û bi kar bê. Dema wê bê ji du şêweyan e. Dema wê bê ya xuzeyî yanî ya tebîî ya normal û dema wê bê ya nêzîk. Bi wata xwe yê erebî me got tebîî ya yekemîn ya didwa el fi'l el fi'l el musteqbel el qerîb. Tê bi wata xwe yê erebî. Dema wê bê yan dema go bê ya nêzîk. Em ê destpêkê bi dema wê bê ya xwezayî. Ev dem bi danîna emraza dê an ê yek ji her duwa yan dê yan ê. Navbera kirde û rayeka dema bê. Yan dema me got rayek a dema bê û dema niha û dema niha û raweya fermanî. Her sê yek in. Dema niha û dema wê bê û rayeka fermanî. Her sê yek in. Her sê yek in. Rayeka dema wê bê û niha û raweya fermanî her sê yek in. Dê. Bi vî awayî. Me got kirde pêşinde kirde tê. Dûr e. Emraza emraza dema bê dê yan ê yek ji wa wê bê û berlêker bi. Ev a fermanî jî tê bê ke, a fermanî jî tê û a dema bê jî bê, bi, tê. Û rayeka dema niha yan dema bê. Rayek a dema niha û dema bê me goyek e û Paşinga kesane yan nîşandeka kesane jêr tê gotin. Em ê mînaka bidin. Ji ketin keftin tê. Keftin. Wextê ge em lêkera ketin vegerînin saza wê, eslê wê, koka wê na, bengeha wê na dibe keftin. Keftin, rayeka keftinê kev. Me ku em ê rahêjin tîpa ê ên û tîpa berî wê jî dibe kef. Ev xurû yî. Em ê bên yek pêhatî da ketin, da ketin. Paşgir dayê û ketin lêker e û rader e. Da keftin dakeve. Rayeka wêna dibe dakeve. Ev pêkhatî ye. Em ê her duwa jî bi kar bînin. Ez zê. Wextê ez ê li vê dirê cî nabike, ê pê ve dibe û wextê ke ez dê deynim, dê wê başqe bê nivîsandin, wê valabûnek di orta ez û dê de bimîne. Belê ê pê ve tê girêdan, bi cînavkê ve tê girêdan. Ez zê bikevim yan ez karim bêjim ez dê bikevim. Tu yê bikevî, tu dê bikevî. Ew wê bikeve, ew dê bikeve. Ez zê dakeve, ez zê dê dakevim. Li vê dirê çi çêdibe? Ez ê dê dakevim li vê dirê pêkhatî yê. Li vê dirê ez dinerim emraza bê ya fermanî di vir de nîne dema bê de. Çi ket şûna wê? Pêşgir ket şûna wê. Da. Ji dêla bikevim dibi da kevim. Ev pêşgira lêkerê ket şûna bê. Ez ê dê dakevim. Tu yê dê dakevî. Ew wê dakeve. Em ê mînak din bînin. Em ê dê bi keve na em ê ser mînaka xwe bimînin bes li vê dirê me ye kesên yekjimar me anîn bi kar, kesê yekem û kesê duyem û kesê siyem û li vê dirê jî kesê yekem û duyem û siyem me anîn ê pêkhatî, lêkera pêkhatî, li vir anha em ê pirjimar bên, lêkera xirû a pirjimar. Em mê yan Em dê bikevin bê pêveyê xirûyê. Hûn nê yan hûn dê bikevin xirûyê pirjimare ew ê yan ew dê bikevin. Em ê bên a pêkhatî em mê yan em dê dakevin. Hûn nê dakevin yan hûn dê dakevin. Ew wê dakevin yan ew dê dakevin. Li vê dirê em dinerin di pirjimarê de jî pêşgira lêkerê a pêkhatî şûna emraza bê girt. Têbînî, Em ê vê têbîniya bidin xuyanî yan daxuyanî jî em karin bêjin ji dêla têbînî. Her wekî ji mînakan diyar dibe ku ber lêker dema bê bi. Di lêkerên pêkhatî de ji holê tê hilanîn. Wek me dît bi li vir hebû li vir hate hilanîn. Di pêkhatî de lêkera pêkhatî te hate hilanîn û li vir jî di pirjimarê de jî hate hilanîn. Ji holê tê hilanîn. Têbîniya di dua, gava kirde navek bi dê wek xwe dimîne, yanî başqe tê nivîsandin û wek xwe dimîne tu guhertin nakeviyê û bi serê xwe tê nivîsandin. Yanî başqe tê nivîsandin, bi tenê tê nivîsandin. Lê eger kirde cînav bi ê Pê ve tê nivîsandin. Heger cînavk bi, bi em dibê em, mê, ez, zê, tu, wê. Hûn ê, ew, wê, ê pêv tê nivîsandin, pêv tê girêdan. Li vê dirê em ê mînak nabidin, ketin, kef. Cînavk, ew, wê. Pê ve hate nivîsandin, bikeve. Ew wê rakeve. Li vê dirê wek gimeda xuyakirin di mînakin pêşî de bê di a Pêkhatî de raketên pêkhatî yê, lêkera pêkhatî yê bê hat windakirin, hat avêtin, ew ê rakeve. Nav, Xorşîd dê valabûnek heye, dûr dê tê nivîsandin, piştre valabûnek heye, bikeve. Xorşîd dê rakeve. Valabûn berî dê, piştî dê heye, rakeve. Li vê dirê bê cardin hat avêtin, li vê dirê çima gixirûyî bê heye, gibû pêkhatî, ev pêşinga ra keve, ra dikeve şûna bê û dibe rakeve bêyî bê bikar tê û ciyê xwe dadigire û wata û têgeh jî bi cî dibe. Nayîna dema bê ya xwezayî. Emraza nayîna vê demê bi na yê ye. Ev emraz cihê emraza rawaya fermanî yanî emraza ber lêkerê dema niha û bê bi digire. Yanî bê tê avêtin û ne dikeve şûna wê de. Di lêkerên pêkhatî de dikeve navbera pêşgirê û lêkera resen de. Em ê mînaka wê bêtir zelal bibe. Mînak, Ez ê bigirim ji girtin a xirû xirû gir. Rayek gir e. Ji hil girtin yanî lêker girtin e ew jî rader û hil pê ve bû pêşgir e bû hil girtin yanî rahiştin dibe hilgir rayek. Em ê li vir bên. Ez ê bigirim. Ez ê negirim. Neket şûna bi. Ez ê bigirim, bi tê avêtin ez ê negirim. Ez ê hêl negirim. Li vê dirê ne em raza neyîniyê ket navbera pêşgirê û lêkera resen, gir. Ez ê hilnegirim. Tu yê bigirî, tu yê negirî di nayîniyê de. Tu yê hilnegirî. Ew ê bigire, ew ê negire. Ew ê hilnegire. Em ê bigirin, em ê negirin, em ê hilnegirin. Hûn ê bigirin, hûn ê negirin, hûn ê hilnegirin. Di erêniyê de a dawî û pirjimar ew ê bigirin, di nayîniyê de a dawî û pirjimar a siyem û pirjimar ew ê negirin û xirûyî li vê dirê ket pêşiya lêkerê û li vê dirê ew ê hilnegirin, me got pêkhatiyê dikeve navbera pêşgirê û pêşgir û lêker girin. Em ê hil negirin. Em ê bên dema duyemîn yan şêweya duyemîn di dema bê de yan me got dema mendê de yan dema bê ya nêzîk. Ya nêzîk, dema nêzîk. Me got dema xwezayî ya yekemîn e, dema nêzîk ya duyemîn e. Dema nêzîk. Ev dem bi rastî bi alîkariya lêkera kirinê tê tê çêkirin yan tê avakirin. Ev dem jî wek dema bê ya xwezayî ye lê di cihê emraza dê de Li vir emraza dê nastîne, di cihê emraza dê dijdêla dê vi. Lêkera alîkar kirin dikeve şûna wê heye. Cudatiya vê ji dema bê ew e ku lêkera alîkar kirin jî weke lêkera bengehîn bingehîn li gorî dem û kesan tê kişandin. Yanî her du lêker ji cînavkin yan kesandinê werdigirin xwe. Yanî her du lêker jî kesandin digirin xwe û mijêr jî digirin xwe. Mînak. Mînak em ê kirin. Kirin, em rahê jin ê in û rahê jin ir jî dimîni ke. Ez dikim herim. Çûn. A resen, herîn, herîn, ez dikim herim. Tu dikî herî. Ew dikî here. Ew dike here. Li vê dirê yekem, duyem, siyem ê yekjimar. Me got a yekem ê im e, ez im, ya duyem î yê, ez dinerim her du lêkera, lêkera her, herîn jî stand û lêkera kirin jî stand û a duyemîn me got paşinga kesane î yê û a siyemîn paşinga kesane e yê. Her du lêkera hersiya distînin. Li vê dirê, em dikin herin, hûn dikin herin, ew dikin herin ê pirjimar yekem û duyem û siyem wek hev in. Dikin herin, ev ji dema nêzîk re. Ge em hatin ser nayîna nayîniya dema wê bê ya nêzîk, wek me da xuyakirin bi alîkariya lêkera kirin ava dibe. Nayîniya dema wê bê ya nêzîk. Nayîniya vê demê çêdibe bi nayîniya lêkera bengehîn. Yanî lêkera pêşinde a kirin wek xwe dimîne, bê nayînî, nayînî tê a bengehîn ya duyemîn. Di lêker me got hevokê de ne. Tenê bi alîkariya emraza nayîniyê na dikeve navbera lêkera alîkar kirin û lêkera bengehîn dikeve neqeva her du lêkeran de. Mînak, Çûn. Çûn, gimera hişt tîpa in û a berî wê û dimîne çi ra yeke dema bê û niha û rawaya fermanî. Em ê bên a pêkhatî girtin. Gir tin. Gir, tên, em ê rahêjin hersê tîbe dimîne gir. Ra der. Ê pêkhatî xuyayî minanî min ti mînak nedanîne xem nake em ê li pêşerojê di ji wer deynin. Dibe ez dikim. Biçim ev erênî yê biçim. Ez dikim neçim. Ev emraza nayîniyê ne ket navbera lêkera a emraza alîkarî kirin û navbera a bingehîn çûn çim. Ez dikim neçim. Tu dikî neçî, ew dike neçe. Ê pirjimar, em dikin neçin, yekemîn, duyemîn hûn dikin neçin, siyemîn ew dikin neçin. Ev lêkera çûnê. Em ê bên lêkera bengehîn a girtin, me got rayeka wê gir. Ez dikim ne girim. Erêniya wêne ez dikim bigirim. Nayîniya wêne ez dikim negirim. Dikim dikeve pêşiya emraza nayîniyê û nayînî dikeve navbera her du lêkeran de û pêşiya lêkera bingehîn. Tu dikî negirî, ew dike negire, em dikin negirin, hûn dikin negirin, ew dikin negirin. Hersiyê pirjimar û hersiyê yekjimar. Wek em dibînin du dem di dema wê bê bi kar tên yek xwezayî ye û ya din bo dema wê bê ya nêzîk bi kar tê. Ez hêvî dikim we sûdek jê hilanî a nêzîk gelekî cidwe ye bi alîkariya lêkera kirinê dikeve pêşî. Pêşiya lêkera bingehîn û her du kesana distînin û mêjara xwe her du lêker distînin. Ez hêvî dikim we sûdek jê hilanî û heta wana bê bi raweya fermanî em hêvî dikin hûn tendurist û kêfxweş bin heta wê demê di xêr û xweşiyê de bin.